4978 hêla şeva 22 muşterek mane em bibin 55,000. 2000 years later. 979 em bûn 909 a kêm bû çû kudiwiya ya 980 bû û bû 979 dîs. Kun ويا بحمدي خو الاشتراكي خسرة يا خو غيران 980 ويا وچزو عالم بجور تدرن ايم داد كذا. Okay. خوارزمي يوتيوب چماولون 978 اي عالمي زيدت بن ايم كيم دبن ها؟ Okay. 979 اه 980 ان شاء الله اولو مي فيديو 100,000 يجيب هبر بصورين هبالنا. 2 hours later. هەڤالنو شخوا ڤای زێدە بوو مە ڤیدیۆ سەکناند بوو ئانا مە ڤیدیۆ دەست پێ کرد ئەم بوون 986 سلاv ڕێز هەڤالنۆ شخوا ڤای ئەم دیسا زێدەت بن ئەز شخوا ژڤێز بێ دەلبەندی وێمە 55,000 دۆست و هەڤال وام بوون 990 بڕاستی یعنی شعورێک نایە وەصفاندن تشتێکی گەلکی خۆشە و تشکی گەلکی خۆشخستی ژیانە مدە و مێ تشتن گەلکی خۆشت پەشە ڕۆژێ دەمێ چێکن سەر vê قەناڵا یوتیوبێ ji حەزکردناوە ئەم بوون 55,000 خوشک و برا و دۆست و هەڤال هەڤالنۆ با ئەم بوون 92 994 يلا يلا ئەم بوون 95 وا دو زێدە بوون باس سێ يلا یەک دو سێ Okay. 98 54,999. سلاv û rêz hevalno ez bi hêvî bûm tev de geş bi kêf û xweşî bin û tev de baş bin ji xwe we tev da haneka kurte vîdya pêşiya vê vîdyê we dît we nas kir bê ji bo çi ez naka vê vîdyê çê dikim. Ez bi hêvî bûm tev de baş bin tev de kêf û xweşiyê de bin bi rastî bi rastî bi rastî ez spasiya her kesî dikim spasiya her kesê gogê wextê xwe da me û wextê xwe bide min got li vê vîdyê jî guhdar bike em ana bûn 55,000 dost heval xuşk û bira rastî hezkirina we barê me gelekî giran kir xwe ez dixwazim aneka ez li gor vê hezkirinê bim gozkarî bim berdewam bim. Heger gotineh bi vê vîdyê tu temaşe dike tu li vê vîdyê dinere ez bi hêvî bim got dakev binî ana qenatê iştîrak bike ceresê tef'îl bike te aktîv bike ji bo got her goz vîdyekê daxim her got ez tiştekî nû daxim ser vê qenala min YouTubeê got agadar bibe nameş te re bê risalet ji te re bê govayî qenata Lorensê Amûdê tiştekî nû daxistî ji ber gozê gelkî kêf xweş bim got aneka iştîrak bibe. Ez ji wer rabitê sefha xwe ya Instagramê jî par vekim ez bi hêvî bim got ana iştîrak bibe ser vî navî ez ê gelekî kêf xweş bim em dixwazin em aîleta xwe malbata xwe li ser Instagramê jî mezin bikin ji ber got bi hebûna we Lorensê Amûdê heye û ji xwe berê jî me got hezkirina we gelekî di dilê min de mezin e û her û her mezin dibe û ez bi vê hezkirinê gelekî gelekî kêfxweş im. Ji xwe gelek karin nû hene gelek tiştên xweş hene ez ê ser vê qenata xwe YouTubeê ji we re pêşkêş bikim. Ji ber ku hezkirina we bi rastî hezkirina we ji min re tiştekî gelekî mezin e û tiştekî gelekî xweş ji min re çêkir. Û ji bo xatirê got em berdewam bin em tiştekî xweş ji we re çêkin ez bi hêvî bim got hûn tev de vê qenalê li cem dost û hevalê xwe li cem hezkiriyê xwe hûn parve vekin hûn ji wan re bişînin lînka qenatê hûn bêjin werin li vê qenatê iştîrak bin. Em dixwazin di demekê nêzîk de em bigihên hejmarekê baş li ser vê qenatê ku em karîbin em tiştin xweştir û mestir ji we re parve vekin li ser vê qenala xwe YouTubeê. Ayekê got nas bike ino çi qeysî kêfan bêj xwe we vîdya berî ana dît got gava goz bibînim roj bi roj roj bi roj em tev de li ser vê qenalê li ser vê qenala xwe YouTubeê em mezin dibin. Aîleta me mezin dibe. Bi rastî ez bêm ne zehmet e we giyan 55,000 a hûn karin jî Lorensê Amûdê bi hezkirina xwe bigihînin 100,000î yanî 100,000 ne tiştek e. Em bihêvînin got dema pêş de ve ji xwe bikin kar got em bigihên 100,000î ji bo em xelatekê ji bo we tev de ev xelata haneyî yanî ev xelata got ji min re bê ji YouTubeê xelata we tev dayî xelata 100,000 muşterek 100,000 abonî. Xwe veya xewneke. Û ez dixwazim vê xewnê bi we re û wê vîdya a sedhezarî wê nişkava gelkî xweş ji we re be, wê tiştekî gelkî xweş be go win vê qenalê bigihînin sedhezarî. Ez bi hêvî min go ana tu vê vîdyê temaşe dike, tu dakev tu telîqa xwe, pirsa xwe yazî bike, tu di binvîsîne çi tê ser bala te, çi tê ser bala te yazî bik, ez dibêm qey ez ê karîbim bersiva her pirsekê go we kir li ji min li ser youtubê ez ê Bersiva wê bi vîdyekê bê dezê bidim. Dixwazim ji we re sehil bikim bêtir. Yazî bike kengî min dest pê kir, kengî min dest bi stranê kir, çilo, çawa, Lorensê Amûdê yekî çilo yî, yekî tu çawa wî dibîne, tu çilo dixwazi telîqa xwe yazî bike, ez ê wan telîqa giştekî bixwînim, ez ji we re bikim vîdyokê di dema bê de. Çi astengî min de dît, çi xweşî min dît, çi nexweşî min dît. Evana giştik winê winê bibin di vîdya bê de ê herî esasî ku hûn pirsê xwe dikin û ez ê van pirsa giştikî ez ê ji we re di vîdya bê de parve vekim ser youtubê. Ji ber ku xelat ne her dem xelat ji wî şexsê ku yekem re be. Xelat tiştekî xweş e lê xelat ne her tim ji wî şexsê ku her tim di asta bilind de be, ji merkeza ewil re be. Xelat tiştekî xweş e, lê xelat te'b jêr lazim e, seher jêr lazim e, hezkirin jêr lazim e û ev hezkirina we wê xelatek gelekî mezin be ji min re. Û ev xelata hanakê belkî xelatek ji te re normal be û ji min re jî ev xelat normal be. Lê xelata herî mezin bi gotinekê xweş e ku em karîbin di demê pêş de Tiştên xweştir ji we re parve vekin ser vê qenatê û belkî gotinek xweş ji we ew gotinek xweş ji min bihêli go gi em karîbin peşerojê, misteqbel, em biguherin û belkî gotinek xweş ji we bihêli go gi peşeroja me û peşeroja we tevda bê guhertin û belkî tiştekî teşcî'î ji we go win bidin me Bihêle ku gê em tiştin xweştir û tiştin baştir ji we re biqedimînin, ji ber ku ev teşcîa ku ji we tê, dihêle ku gê ez karîbim karekî bi rastî xweştir ji we re biqedimînim û ev hezkirina we wê bihêle ku gê ez bêtir ji we hez bikim û bêtir ez karîbim ez li gor barê vê hezkirinê bim û ji ber wilo giringiya vî 55,000 însanî Tê ez ê karîbim ji bo vî 55,000 xwişk, dost, heval, bira. Ez dixwazim spasiya her kesî dikim ê ku ji destpêka min de bi min re mayê û heta roja îro jî bi min re mayê û ku ana bi destê min derketiba ku min ê ev 55,000 xwişk û bira û dost û heval giştik bi hev re civandiba min ji we re ew stranê ku em pê re Me pê re jiyan kir di demên berê de hetanî roja îro em giştika bi hev re bêjin. Ez ê spasiya her kesî bikim ê ku gi alîkariya min kir, ê ku bi min re sekinî û ev serkeftina hanê ne ji min tenê re yê, ev serkeftin ji we re yê jî. Bi hezkirina we ev serkeftin çêbû. Ez spasiya her kesî dikim bi rastî ji dil û can, ji dil û can ku bi min re sekinî hetanî roja îro. Û aneka ev hezkirinê me mezin bikin. Ku win dema xwe, teşcîa xwe berdewam bikin, win karîbin bi me re bi hev re bigihên 100,000 muşterik û xelata mezin ku em bi hev re tişkî xweş pêşkêş bikin. Îro em giyan dawiya vê vîdyê, ez bi hêvî bim win tev de bi kêf û xweşiyê de bin. Dîsa jî ez ji we hez dikim. Spas, spas ji her kesê ku bi me re alîkar bû di vê vîdyê. Birayê we Lorensê Amûdê, ez bi hêvî bim win digel kêf û xweşiyê de bin. Di demê pêş de. Li hêviya me û tiştê xweş bin. Ji bîr nekin qenatê parve vekin, îştîrak bibin, bişînin ji hevalê xwe re. Lorensê Amûdê, silav û rêz.